Belê, li ser vê mijarê yekser berê xwe dim mêvanê xwe birêz Nafe Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Bi xêr hatina te dikin birêz Nafe. Destpêkê dixwazim nirxandina te bizanibim derbarê biryara Serok Barzanî ya taybet bi şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo bajarê Kobanê da ku şerê DAIŞ'a terorîst bikin bizanibim. Kerem bikin. Spas ji te re û ji wan silafê me ji hemû temaşevana re hene. Bi rastî ev mubadera Serok Mesûd Barzanî cenabê wî ne bi rastî kêfxweşî kire dilê gelê Kurd li Sûriya de ji ber ew biryara wî ne biryareke gelekî rewa bû. Dûy wextê ku vê tenzîma irhabî ya ku dinya û alem kire metirsiyê de, cenabê serok ev biryara hay hekîm stand û pêşmerge rê kirine Kobanê. Bi rastî ev cara yekê ya biryareke wilo bi vî rengî hatê standin, pêşmerge di xaka dewleteke dî ve derbas dibin. û diçin dewleteke yanî du sînor sê sînora qut dikin heta digihine şerê vê tenzîma hay irhabî dikin. Rastî çiqa em pesnê vê mubaderê bidin û em nikarin heqê wê na bidinê de. Baş e Rasta. Birêz Nefeat te digot pêşmergeyên Kurdistanê diriya çend yani çend sînor derbas kirin heta ku gehiştin Kobanê yanî dixwazim bizanim ji xwe pêşmergeyên Kurdistanê nav xaka Tirkiye derbasî Kobanê bûn. Yanî çûna pêşmergeyan di nav xaka Tirkiye bo berevaniyê di ber Kobanê de bike. Ev yek bi xwe çi wateyek jê heye? Ji xwe ev bi rastî cihê dilxweşiyê ye ku di nav xaka Tirkiya re û Tirkiya dewletek parçekî Kurdistanê ew jî dagîr dike û bi rastî miletê Kurd li Kurdistana Tirkiya jî pêşwazî germ ji pêşmerga re kir. Ji nuqta hidûdî ya Kurdistanê bi Tirkiya re bi Kurdistana Tirkiya re heta sînorê Kobanê. Kurdê Kurdistana Tirkiya pêşwaziyek germ ji va pêşmerga re kirin û ji biryara Serok Barzanî re kirin. Fa em dilekî xweş û dilekî mezin em li vê biryarê temaşe dikin û em bi hêvîna rojê tên ev biryarê hanê miletê me bîra xwe bi şiklekî mezin li bîr bîne ji ber cenabê serok ev biryara hesta û berleman jî qebûl kir, pêşmerge derbas bû, xaka Kobanê azad bû, rêzgar bû. Lê aniha desthilatek li wê derê heye, heta niha gelek cara di ragihandinê xwe de li bîra xwe naênin. In wela pêşmerge bûne sedem, bûne sebeb ku Koban azad kirin ji wê tenzîma irhabî ya ku dinya û alem kire metirsiyê de. Bi rastî Birêz Nafa ji xwe wek hûn ha di raporta me jî dihat hey sal li ser şehîdbûna pêşmerge Zîrevan Ekrem Mizûrî li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ'a terorîst de şehîd bû. Yanî şehîdbûna pêşmergeyekî Başûrê Kurdistanê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de çi şirove jêr tê kirin gelo? Ev delîl e ku pêşmerge li ku derê bê, li kîja parçeyê Kurdistanê bê musteîd e ku xwîna xwe bike yan xwe jî bike qurban ji bo xaka Kurdistanê. Bê çawa xortê Kurd ji Kurdistana Sûriya çûn berevanî dikirin şoreşa Eylûlê de, di şoreşa Gulanê de, di serhildana 91ê de. Her wiha bin biryara cenabê serok de Pêşmerge derbasî Kobanê bûn û şehîd Zêrevan canê xwe kire qurbanê xaka Kurdistana Sûriya ve em dibêjin Kurdistan yek e û pêşmerge doza wa yek e, çi li Kurdistana Sûriya bê, çi li Kurdistana Tirkiya bê, çi li Kurdistana Iraqê bê, çi li Kurdistana Îranê bê. Lê ema divê em jî îhtîrama xisûsiyatê hev bigirin. Yanî wexta Koban azad bû, Koban rêzgar bû, Zêrevan şehîd ket, Bi rastî pêşmerge wacibê xwe kirin. Kobanê azad bû, pêşmerge vegerhana cih û warê xwe. Me jî hizir dikir yan me jî qenaet dikir û wexta întîfada yanî şorişa Sûrî dest pê kir û PKK derbas bû hat ser esasê ku alîkariya Kurdê Sûriya bike lê mixabin îro ro li vê derê mana aseyê dernakevin û netîca netîca mehanê ku kirina destê Tirka de jî rojane Tirkiya va dere qesf dike û û milet jî di di qeleqekê de ya di tirsekê de ya di bin gef û tehdîda de ya. Ve pêşmerga wacibê xwe kir û zêrevan şehîd ket û bo sombol bi rastî bo sombila yekrêziyê bo sombila sombila yekîtiyê di nav gelê Kurd de li her çar parçeyê Kurdistanê. Belê zor spas ji bo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Nefa Ebdullah îro timê vanê me bû zor spas li ser şiroveyên te.